Temaşevanê hêja, bîneranê xweştewîst, gelî kesên aşiqê muzîk û helbest û stran û tembûr. Em hatin gihan beşa çara ya kurdî, parçê çara yê ku ji van stranê heta niha me bi almanî dana fêmkirin ku em bi kurdî şanî we din carek din ji we re bêjin. Hûn karin wanê ma berê jî lê binêrin, temaşe bikin heger tehrîfkirin, helmandin bi almanî jî bê ti xema wê nina, zirar nina. Lê ji xwe re binêrin ji kerema xwe re ji ber gelek tişt kok, têl yê tembûrê min gelek ew dana fêmkirin, min gotî bi vî hawayî, bi vî şêwayî merov karê xwe fêrî tembûra kurdî bike li malê. Vêca ji ber behra bêtir ev kanala me YouTube bi almanî ya, em yê kurdî em ê ji bo daxwazên kesên ev kanal aboniyên kirîn û ji bo daxwazê wan em ê bi kurdî bêjin. Em niha gihana strana 21ê destmala min winda bûye. Ev straneka xurt bi leza û divê merov piçikî jê hatî bê. Ez bêjim heger hûn nû dest pê bikin we nû dest pê kiribê 20 heta bi sih stranî ku hûn karibin lêxin xwe bihelmînin fêr bibin hêdî ew ê di gelekî hêsanî ne û çiqasî we stran zêde kirin ev destê we zûtir ê herê û bê û hûn ê zûtir bihelmin ê destê ferz ava yê tenezê. Teneze jî em rajin li vir teqrîben nîvî ê min ez hiş tenezê piçikî hişk im pirtik rîş hinek hene hiş ê nerm kin li serê tenezê jî reqem danîna mesela li vê di deyne 5 4 li ser deynin ev hişktir hişktirin li vê derê deynê di di çi deynê di di sisê 4 5 ser teneze jî deynê. Em dest bi strana xwe bikin destmala min winda bûya. Heger tu halê tilha xwe weka tablikê lêxê divê timlo tu bikişînê ne ji vir halo di ber ra dayê xê bijêrî de. Ji bo heyn wek destê xwe wek teneze tu lêdê teneze tu lêdê tu li dest tilha tiliya xwe yanî vî jî tu lêdê bijêrî de. Strana din ailê dînê çiya bilind niste nabînin ya klasîk civat. Heger heta vir hûn hemû strana fêr bûn, ev 25 stran bûn, hûn karibin teqrîben wek min lêxin yanî gava wel tembûrê da û yê gul we guhdarî kir fêm kir kujan strana gelekî baş a. Yanî heger heyja we jê hebe himdê we kişandibe hemû meqamê ferz ê lazim ji xeynî koçerî ma koçerî bi nav nêxistî lê ê bûkê delalê ê reqsê ne nofa eva. Te ev te lê de ha bûkê delalê ha nofa. Ev yek ji ê reqsê ê di. Ev di meqam. Yê din mesela xerîb weka yê stranê guhdarî kirinê. Anî jî ê kurmancî. Anî jî ê Şêxanî. Erê ez bêjim heta niha meqamê tembûrê tembûra kurmancî ku yek li ser dil ji xwe re lê dê. Ev tembûr şeş perde ne, şeş têl in û di du, çar, şeş, heşt, deh, 12, 14, 16, 18 perde ne. Biçûçik e. Meqamê ji me re lazim. Ev heta bi strana 25 a hûn karibin xwe bihelmînin. Hêdî ew ê di hin bi hin ê bi we hêsanî bên, sehl bên û nê zû bihelmin û heger stranek di dilê we de hebe ji min re binivîsin ser YouTube kanal ez ê li ber xwe bidim, hewl bidim ku wê stranê ji we re bikim vîdeo û bişînim li gorî ku ez zanim. Weka me got ez ne ser nota bêjim, ez ser dil bêjim çê dibe ku kêmasî tê de hebin û ev şiklê tehrîfkirinê helmandina tembûrê ji bo hemû kesî jî ne baş bê lê heta niha bêtirî 103 kesî xwe ji bo vê kanalê abone kirina, qeyd kirina û xwazin fêr bibin û gelek tiştê baş ma şandina. Zor spas, heta carek di bimînin di xweşiyê de. Dem baş.